Belê dem baş, ez ê mêvanê xwe pêşî bi we bidim naskirin, fermo ewa Leonardo da Vinci ye. Li Stenbolê pêşengeheke gelekî gelekî balkêş û dîrokî û navdar hatiye destpêkirin, pêşengeha ku ji berhemên Leonardo da Vinci pêk tê. Weke hûn jî dibînin xelkekî zor seredana wê pêşengehê dike. Ji 200 berhemên Leonardo da Vinci deha Resam, matematîkzan, her wiha fîzîkzan û astronomîzan û endezyar û mîmarê serdema Rönesansê Leonardo da Vinci ye ku berhemên wî zêdetirî 200 berhemên wî yên ku ji gelek coran pêk tên di vê pêşangehê de têne nîşandan. Li Stenbolê dest pê kiriye ew pêşangeh ew ê heta heftê Nîsanê berdewam be wekî hûn dibînin ewa Pireke ku wî çêkiriye dîsa li aliyê din alavên ji bo rakirinê ango vînç û avêtina guleyan in ku ji alî wî ve hatine çêkirin. Li vî alî jî berhemên wî yên nîgarane nîgarsaziya wî hatine pêşandan, tabloyên wî li vê derê cih digirin. Bi eleqeyeke germ ya xelkê ew pêşangeh berdewam dike. Her wiha li vî alî jî dîsa berhemên wî yên yan jî îcatên wî yên cor bi cor têne nîşandan ku her yek ji wan ji bo qadekê jiyanê hatiye dîzaynkirin. Xelk jî weke me gotî eleqeyeke germ bi van berhemên wî dide. Ew pêşengeh ji aliyê 22 mîmar û endezyarên cîhanî bi xebateke deh salan hatine amadekirin. Pêşî di destpêka pêşengehê de belgefîlmek tê nîşandan, belgefîlmê ku hinekî jiyana wî vedibêje û wî ji serlêdêrên ku têne vê derê re dibe nasandin tê nîşandan, xelk temaşeyê wê dike. Ev jî berhemên wî yên ku bi awayekî grafîk û vîdyoyî hatine nîşandan ji bo xelkê. Dîsa li vî aliyê pêşengehê jî amûr û haletên wî yên ku ji bo şerî çêkirine, ji bo şer çêkirine têne nîşandan. Ewa tîravêjên ku Leonardo da Vinci dîzayn kirine. Li vê alî jî top, top avêj û top hene wek hûn dibînin. Di vê pêşengê de tişta balkêş ew ku hin berhemên wî xelk dikare destê xwe bide wan wekî mînak ewa jî berhemekê wî ye ku ji bo firîn pêşxebateke firînê ye ew dirin xelk wiha dikare destê xwe bide wan wana bigerîne û derheqê wan de agahiyan bizane. Ji gelek corên berhemên wî hene. Her çiqasî xelk Leonardo da Vinci tenene weke nîgarsazekî bêhtir tê zanîn jî xebatên wî pir cor in di warê fîzîkê de, astronomiyê de, matematîkê de, endezyariyê de, mîmariyê de û her çend corên din ên jiyanî de xebatên Leonardo da Vinci hene. Li vê pêşangehê jî zêdetir 200 xebatên wî ê van hemû beşan têne nîşandan. Eva pireke ku wî dîzayn kiriye yan jî dîzayneke wî ya ji bo pirekê tê nîşandan. Di warê înşaî de jî, di warê astronomî û fîzîkê de jî xebatên wî berdewam dikin. Ew pêşengeh ew ê li cîhanê bigere bo geşteke cîhanî hatiye amadekirin û geşta wî jî Bi Stenbolê dest pê dike, ew jî wek hûn dibînin kêştî û pireke ye rast pireke ku xelk di ser re derbas dibe lê di binê wê de kêştî hatine danîn. Li vî alî berhemên Leonardo da Vinci yên fezayî hene em dikarin bêjin ji bo firîn û Fezayê çi çêkiribe, çi dîzayn yan jî sêwirandibe li vî alî têne nîşandan. Li vê derê jî berhemên wî yên nîgarane û pêşxebatên wî yanî eskîzên wî têne nîşandan. Wekî me gotî ew pêşengeha herî berfireh û herî mezin e ku li cîhanê di derbarê Leonardo da Vinci de hatiye berhevkirin bi xebata 22 kesên ku ji deh salan li ser kar kirine ewa amade kirine. Ew jî pira Helîçê ye ku li Stenbolê cî digire. Ew pir ku her roj em jî xelkê Stenbolê di ser re derbas dibin dizanin. Dîzayna vê pirê jî dîsa ji aliyê Leonardo da Vinci ve hatiye kirin di serdema Beyazîtê duyemîn de agahiyên di derbarê xebatên wî de jî her cî digirin. Ewa jî yekemîn. Amûra firînê dîsa ku ji aliyê Leonardo da Vinci ve hatiye çêkirin. Her wiha seyareyên ku wî ji bo xebat û ji bo xizmetên cihê çêkirine yan jî afirandine yan jî tasarima wan kiriye, dîzayna wan kiriye têne nîşandan. Li Stenbolê ew pêşengeh me got wê heta heftê Nîsanê berdewam be. Xelkê ku serdana vê derê dikin jî gelekî Memnûn û kêfxweş in da ku pêşengeheke wiha li Stenbolê tê sazkirin, ew jî digihîjin wê derfetê da ku karibin berhemên Leonardo da Vinci bibînin. Beşek berhem ji vana ji eskîzên wî hatine çêkirin, pişt re hatine çêkirin, li gorî eskîz yan jî pêşxebatên wî hatine çêkirin. Lê di nava vê pêşengehê de berhemên wî yên rasterast yên ku bi xwe çêkirine jî hene û her wiha tabloyên wî Lênûskên wî yan defterên wî ku tê de hin nîşe û notên wî hatine bicihkirin jî hene. Em dikarin bêjin ku di derbarê Leonardo da Vinci de çi hebe li vê pêşengeha balkêş li Stenbolê heta heftê Nîsanê.